Hevbendiya Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê programê xwe yê beşdarîkirinê li hilbijartinên şaredariyan yên PYD'ê ku ê di serê meha bê de bê lidarxistin ragihand. Programê Hevbendiya Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li devera Cezîrê pêşketina çandinî û pêşesaziyê û çareserkirina kêşeya avê û parastina jîngehê û wekheviya jin û mêr û çend daxwazên rewşenbîrî û çaksazî ne. Her wiha beriya çend rojan 18 partî li devera Cezîre ya Rojavayê Kurdistanê lîsteyek bi navê Lîsteya Umeya Demokratîk ji bo hilbijartinên şaredariyan ragihande. Li Efrînê jî Partiya Wehdê Baskê Şêx Alî programê xwe yê hilbijartinan ragihande. Hevbendiya Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di 12 heyva duwan sala 2016 hate damezrandin. Ji pênc partiyan pêk tê. Ew jî Partiya Wehdê ya Demokratî ya Kurd li Sûriyê Baskê Şêx Alî, Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî, Partiya Rêkeftin ya Demokratî ya Kurd li Sûriyê û Partiya Çep ya Kurd li Sûriyê. Ji demê damezrandina Hevbendiya Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ta niha xwe bi hêla siyem dide naskirin ku ne bi ser PYD'ê ve ye û ne bi ser ENKS'ê ve ye. Lê her dem bêdeng û piştevanê PYD'ê ye, bi taybetî li dijî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji êrîşkirin ser ofîsên ENKS'ê û girtina ser Kurd û endam û alîgirên ENKS'ê. Narîn Hesen, Ark.